Em li welatê Mislimana jiyanê dikin, lê belê em zulma kafiriyê dibînin. Bismillahirrahmanirrahim. Belê, dibê em li welatê Mislimana jiyan dikin, lê em zulma kafiriyê dibînin. Ev gotina ha gotineka zehf belawela ye di nav milet de. Lê belê xelet e. Ev gotin derew e. Ti bingeha wê rastiya wê tune ye. Welat ne welatê Mislimana ye. Welat ne welatê Îslamê ye. Kengê ew welat dibe welatê Mislimana û yê Îslamê? Eger li gor rêbaz û qanûn û dustur û anayasa wê dewletê, Wî welatî ku Qurana pîroz û şerîeta Muhemmedî bê, şerîeta Allah Teala bê, dînê Îslamê hakim bû, ha hingî welat welatê Mislimana ye. Hingî welat welatê Îslamê ye. Evan dewletê Rojhilata Navîn ne welatê Mislimana ye. Serok û mezinê wan e, qanûn û rêbazê wan, meclisê wan e, ev sed sal e partiyê wan, wekîlê wan, beqanê wan, serokê wan, Qiralê wa, padîşahê wa bi layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiyê miletê xwe yonetme dikin, rêveber dikin, sewq û îdare dikin. Welat welatê layîqliqê û demokrasiyê ye. Welat welatê taxûta ye. Welat welatê kufrê ye, nê yê îslamê ye. Fêm bû? Heke hûn bêjin ev welat welatê mislimana ye, ê nexwe welatê Kurdistanê jî ye, welatê Kurda jî ye. Baqanê wê ê dewletê Kurd ma nîne, hakim û sewciyê wê ma ne Kurd in. Bi hezara walî û qaymeqam û beledê başqaniyê Kurda ma nîne. Bi milyona meelmê Kurd, Wezîfedar û memûrê Kurd ma di wê dewletê de nînin. Ew dewleta ku tu jê şikayet dikê û rast e heqê Kurda jî xwariye, dixwê, mafê Kurda hatiye xesipkirin. Ê li wê dirê Kurd bêhtir di wezîfê de ne. Ê naxwe welatê Kurdistanê welatê Kurda ye. Di welatê Kurda de vaye zulm li Kurda tê kirin. Ha bê çawa ev welat nabê welatê Kurda? Ne dewleta Kurdistanî ya. Her çiqa serok û mezinê wê, beqan û waliyê wê, generalê wê, walî û qaymeqamê welhasil çiqa Kurd jî bin û heta bê em Kurd in jî hûn wa Kurd hesêb nakin. Eynî wilo serok û mezinê wê dewletê li mêj jî bikê, rojê jî bigirê û Quranê jî bixwênê. Dîsa nabê welatê Îslamê, nabê dewleta Îslamê. Ew der dewleteke taxûtî ye, layîq û demokrat e, komûnîst e, sosyalîstî ye. Di bin emr û fermana NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği de ye. Ne serbixwe ne, ne dewletê Îslamê ne, vê ji xwe re baş zanibin. Allahu Ekber.